زانایەکی کوتشی نەحەقیە بوویە هەفەیڤینە نیکۆلا تێسلا ku piştî 100 salan derketiye holê. Hevpeyvîna ji aliyê rojnamevan John Smith ku bi Nikola Teslayê re bi navê Everything is Life kiriye. Prosesên kozmîk jî têda hûn di gelek qadan de gihîştîne navderiyekî mucîd. Nexwe Nikola Tesla kî ye? Pirseke rast Camerê Smith. Ya rast ez jî bersiva vê pirsê dipirsim û lê digerim. Hinek dibêjin ku hûn ji Hırvatistanê hatine. Cihê ku hûn lê dijin wek cihekî çiyayî, dar, rûbar û asîman bi hev re diherikin, tê pênasekirin. Heta tê gotin ku li gel mala we dêr û daristanek heye. Pirsa ku dixwazim bipirsim ev e. Tesla li ku derê hatiye dinyayê? Di jiyana xwe de her dem ji ber firtbûna xwe serfiraz bûm. Erê, rast e. Welatê min Hırvatistan e. Futuristler dibêjin ku sed salên bîst û bîst û yekan ji aliyê Nikola Tesla hat domîne kirin û yê werê domîne kirin. Ji aliyê vê pîrozên derbarê manyetîk de tê kirin, li aliyê din jî meyta motora indüksiyonê radikin. Hûn wek bavê ceryanê pelpelokî ne. Wê beşên kîmya û fîzîkê jî domîne kir. Brokerên bankayan jî zû ve we wek ezîzan îlan kirin. Em pê dizanin ku hûn li laboratwara xwe de atoman jî ji hev dikin. Ji bilî vê we çekek nû hilbirand. Amûrê erdhejê bi vê awayê tîrêjên reşên kozmîk hatin kişkirin. Hûn van çawa dinirxînin? Erê, te tiştên gelek girîng in. Lê hê tişta ku min armanc kiriye pêk nehatiye. Ev çi ye birêz Tesla? Ronîkirina tebahiya cîhanê ye. Qasî ku em bikaribin taveke diyan biafirînin ceryana me heye. Em dikarin wê bi qasî xeleka Satûrnê bifikirin. Ev xelek bi têra xwe dikare tebahiya cîhanê ronî bike. Mirovahî hê bêqusur nîne. Ez dikarim ji Colorado Springsê bejenek wisa bi dest bixim ku têra tebahiya cîhanê bike. Ji bilî vê çavkaniyên me yên wek avê jî hene. Em dikarin van çavkaniyan wek hêzên pozîtîv û mental bifikirin. Ev Mozart û beçhê muzîkê ne. Nejeneke nabendiya cîhana me heye. Ji bextewarî, hezkirin û aştiyê pêk tê. Bi salan min lêkonîn kirin ku gelo ev hêz li ser mirovan bandorek çawa diqewimînin. Li gor min bên û xweşikiya gulan derman, tîrêjên tavê jî xurek e. Jiyan ji hezar teşeyan pêk tê. Karê mirovên zanistî jî ji bo her halên maddeyê peydakirina van tiştan e. Di vir de sê tiş girîng in. Ez tebahiya lêkonînên xwe ji bo van dikim û dizanim ku teqet ez ê van teşeyan nebînim jî. Lê ez dev jî jê bernadim. Ew sê tişt çi ne birêz Tesla? Ya yekem xurek e. Di cîhanê de tişta ku birçîbûnê hem bi awayê bejana stêrkî hem jî bi awayê bejana bejîrahî derdixe holê çi ye? Ya duyem bandora wêranker ya mirovan û ehrîmen. Di vê sed salê de nexweşî zêdetir hatin dîtin û belav bûn. Ya dawî di gerdûnê de gelo tîrêjên ronayî hene ku bikaribin ji gerdûnê derbastir bibin. Mi stêrkên wisa keşfkirin ku rêzikên cebîr û astronomiyê xerab dikin. Ev stêrk wekî ku neguheribin disekinin. Ev stêrkên wek galaksiyan e. Ez dikarim tîrahiya tîrêjên van stêrkan wiha şîrove bikim. Dikarin di nav gogekî ji sêvan biçûktir de bi cih bibin. Lê ji aliyê giranahiya xwe be ji pergala rojbendê girantir tîrêjan vedidin.
نه د گلکترکا me de ne jî li gerdûna me de cihekî vala tune ye. Çavkaniya bejena me ya herî mezin calareşin. Şibeka otela ku hûn lê dimînin Waldorf Astoria da pîleya Sûsê çivîk ve dinişin. Kesek li hemperî çivîkan hêzbar be. Lewra per û baskên wan hene. Divê her kesek xwediyê rastiyekê û xwediyê çivîkekî ku bi çavan tê dîtin be. Heya hûn negihîjên welatê me Simîlcaniyayê bi awayekî bêsekin bifirin Brest Tesla. Dixwazim ji odeya xwe derkevim û bifirim. Dibe ku hesabên zarokan çewt derkevin. Xwedî baskên ciwan di jiyanê de xwediyê her tiştî ne. Hûn qet zewicîn me qet têkiliyekî we yê wiha nebîst. Halbukî hûn di wêneyên xwe yên ciwantiyê de gelek çeleng dixuyên. Erê, qet nezewicîm. Yan ji ber eleqeya zêdetir, yan jî ji ber tu tiştî. Di binyada vî de xwesteka xwe ciwankirinê û ciwankirina nijada xwe heye. Yek ji marbûn bi kesên din re heman kes bûn. Hejmetkarên we di derbarê teoremên we yên relatîveyên dûrs de gumankerin. Li gor wê madde xwedî vejanê nîne. Lê her tişt bi vejanê tijî ye. Ev calîb nîne gelo. Ev ji ku tê? Carê yekem vejene piştre madde. Ev pirs dibe ku nîqaşekî bidê dest pêkirin. Ji bo we ceyran çi ye? Ceryan her tişte. Herî pêşî ronahî ye. Kereteyeke bêdawî ye û her rewşeke wê li gerdûnê belav bûye. Rûyeke rastaqîn ya ronahî ya reş e. Lê belê em wê nabînin. Ev tiştekî gelek girîng û micid in. Ronahî, nukleer, kîmyewî, termal, mekanîk û tiştên ku nayên pênasekirin ji cûreyên teşeyên vejena ceryanê ne. Hûn gelek alîgirê ceyranê ne. Brest Tesla. Ez şeklê ceryanê ya mirovim. Ya rast hûn jî ceryanekin lê pê dernaxin. Tê gotin ku ji laşê we bi milyonan volt ceyran derbas dibe. Rastiya vê agahiyê çi ye? Cotkarek bi fikirin ku nebat êrişê wî wê dikin. Bi zêdehî dibe tiştekî derasayî ne wisa. Mejiyê mirov û laşê mirov jî ji bejeneke mezin hatiye afirandin. Ev di laşê min de pareke mezin bejena ceryanê ye. Ev di her mirovî de cuda ye. û tişta ku ruhê pêk tîne jî ev e. Bi vî awayî derketina holêya faaliyetên mecwî û ronahiya mirinê ye.